Di qanûnî Skandinaviya de bi taybet Nerwûc, Swêd, Fînlanda qanûnekî zor xerîbî heye û zor bal dikişêne û heqîqeten di qenaetî min de musteheq e ku me dîrasetekî ser bikin yanî. Ew qanûne dibêjê ew afirete laş difiroşê. Mumkin e esbabî xwe hebin. Feqîrtî ye, îhtîmal e bi hez dikê zûr zengîl bibê. Welakin tu wek piyaw, tu wek mêr, tu wek însan eger te çû te ew xedemat kirîn tu uqûbet bê. Emro li Nerwuc, welatî Nerwuc, kesekî ku herî cins Yanî leş kirrekeş, yanî nek her leşfiroşek e. Kesî ku difiroşê qanûn piçekî yanî bi çavekî lê meyze dike mumkin e esbabî xwe hebê. Baş e bes leş kirreke. Ama tu bikirê ew kesê ku dikirê e yekser uqûbey û uqûbey Yanî tawanbareke leş kirreke ye. Bêgoman ji ber ku ew dibê alîkar, ew dibê piştgirt ji bo ew kesê hane. Ew kesî ku erdî laşê xwe dike, laşê xwe hez dike bifiroşê. Eger kesî nebê bo bikirê, bi rubeya rojek, du roj, sê roj malê xwe danîşê. Ama wextê ku ji ber ku ew mewzûe mewzûî bazar e, erd û teleb e. Eger telebî hebê erdî peyde dibê. Bo yek ew nuqte zor girîng e me dîraset bikin.